Ber mîkrofonê ye Keremê Seyad, guhdarê têja. Nava xeberdana me ye îro de hûn ê guh bidine ji afirandinê şaîrê kurdî nav Eyan Egîtê Şemsî. Bêje Cemo. Min got Cemo gelo çima usa lezî mîna ziyayê barî ezman xar dibezî hela rabe dor xwe binihêr gîha gul e wê nav de tê kakekaka zor bilbil e de tu veger wan qasekê kubra dila av de deşta mêrg zozana elivan mila. Bira cînar nebin çemî pir xayîn e, ne gulek da ne gulekê diçilbîne. Go heyrano, tu kes derdê min nizane, mêrga nav ra pir çem kişiyan ne xizan e. De min veger, ev topraxa min deman e, riya min dûr e, war warkozê min Kurdistan e. Û dikişe xwişe xwişe hinka tirê ew bêheş e.